Lawiko di ber mala me re me re metê, xwe ve mene xwe mepesine. Li civînê xurt û ewîlo rû mene. Mebêje Zekiya axê nazliya ber va diliyê dosta min e. Orvê kevê gundê mey qitmê gundikî mezin e. Urtê geliyê parçe dudin e. Hêlek biçûk e, hêlek mezin e. Hêlê biçûk dostê me ne, ê mezin bi me re dijmin e. Xeberdara xeber dan bavê min, êkê min bikujin û te jî bi ser dine. Temaşevanên Rojava TV. Hemû dem û çaxên we xweş û geş be. Em bi hêvî ne hûn li Rojava, li Kurd û Kurdistanê, li tûmî cîhanê şad û bextewar bin. Em bi we hene. Em bi we serbilind in, yên li ber ekrana Rojava TV li me temaşe dike, morala me bilind dike, teşiya dengbêjiyê geş dike. Dengbêjî hebûn û nebûna me ye. Dengbêjî her tiştê de zelal e û xuya ye. Dîrokê tekez dike. Ji ber wê jî li ba Kurda, li ba me dengbêjî pîroz e, qudsal e. Em jê morala xwe digirin. Em dixwazin çanda xwe geş bikin. Ji va nifşî tê re bêlin nû bikin. Xwedî li çanda xwe derkevin. Îro mîvanê me hene, mîvanî hêja û bilind in. Em qedrê wan digirin ser dil û çava bi hatina we. Em dixwazin hemû bi mîvanê me bin, morala me bilind bikin, teşiya dengbêjiyê geş bikin. Ji ber wê jî teşiya dengbêjiyê bi we dewlemend e. Me xwest piştî su xelekî şûn ve em dest bi destanên Çiyayê Kurmênc, Kurdaxê, dest bi destanên Efrînê bikin. Piştî su xelekî şûn ve. Îro em ê xeleka 31an de dest bi destana devejî bikin. Em ê derbasî Çiyayê Kurmêj bin, derbasî Kurdaxê bin. Destana devejî ji we re pêşkêş kin. Devejî kî ye? Ji ku hat? Çi vê re çêbû? Dawiyê wî çawa bû? Niha jî bi tev mîvanên xwe em ê dest bi çîroka devejî bikin. Devejî xurtek ji gundê Qitmê bû. Qitmê gundekî mezin e. Destpêkê Efrînê de ye, ji destpêkê Çiyayê Kurmêj de ye. Ji êl û eşîra Şikêk e. Lê gundekî mezin û fere ye. Devejî bi xwe xurtekî jîr e, jêhatî ye. Ji karî xwe hez dike, dixwaze xwe pêşxîne bi mal û mewalê dinê, bi her tiştekî. Lê piranî gund ji wî hez dikin. Dev ji karê xwe bernade. Ji xwe re qaçaxciyê dike, derbasî Tirkiyê dibe, derbasî derdorê xwe dibe, ji xwe re komirê dike, jiyana xwe derbas dike û xwe pê dewlemend dike. Were di wê demê de jî malbetek mezin di Qitmê de heye. Mala Şêx Ehmed jê re dibêjin axayê Qitmê ye, mala Şêx. Keçikek Şêx Ehmed heye navê wê Zekî ye. Zekî jî keçikek dilxweş e, keçikek bedew e, çeleng e, keçikek jîr û jêhatî ye. Hew bi devejî va, devejî navê wî Ehmed e. Lê hema bi devecî tê naskirin. Deveyê xwe hene, hêştirê xwe hene, sê hêştir wî hene, pê karî xwe dike. Devecî û Zekiya va ji hev de hez dikin, hezkirinek pak, bi dilikî spî, bi dilikî paqij. Lê di wê demê de xort û ewîl li hev rûdinin. Her kes ji xwe re gili gazincê xwe dike. Baweriyê wan bi hev heye. Ji hev re dibêjin, kî ji kê hez dike, dilî kê li kê heye, kî dixwaze jiyana xwe çawa be, pêş de xuya dike. Yek ji wan devejî dibê wellahî a li ber dilî min herî biha a ez jê hez dikim, ez dixwazim bi ber maliya xwe kim vê re jiyana xwe bi dawî bikim. Zekiya axê ye, li ber dilî min pir biha ye, ez bi roniya çavê xwe nadim. De her kes ji wan xurt û ewîlna Yara xwe nîşan dike û xuya dike, ez ji filanê hez dikim, dilî min li filanê heye, filan ji min hez dike. Xort in, ewîl in, ji xwe re kul û derdê xwe vekirine û ji xwe re gotinên xwe dikin, ji xwe re pêşeroja xwe xuya dikin. De were yek ji wan gotinê devejî radike, Dibe dike mistê bavê Zekiya Axê Şêx Ehmed. Şêx Ehmed di xwe de hiltê û datê gelkî li zora xwe tînê. Çima ev li ser namûsa min den dike û li ser keçika min dibêje. Lê ez ê wî teneyî bikim. Ma çi gotî feqîrî? Gotî ez jê hez dikim û ez dixwazim mal û mewalê xwe bi tev tê bidim, ez vê re bizewicim, bi bermaliya xwe kim, bi dayika zarokê xwe kim, jiyana xwe vê re derbas kim. Lê hema di wa demê de ev tişt nedihat pejirandin, nedihat qebûlkirin. Keçkek bi xortekî re bêje ez ji te hez dikim, xort bi wê keçê re bibe ez ji te hez dikim, di wa demê de ev tişta qedexe bû, nedihiştin kes di eyrê xwe de bilive. Dilî kê li kê heba, di hindir dilî xwe de ji wî hez dikir, ji wê hez dikir, ew hezkirin di hindir dilî wan de dima. Lê hema bes bi nav û deng base, gûr, gerdif û gerdiş adet û teqalîdê wê demê nedihat pejirandin, nedihat qebûlkirin, wê sedemik ji wan re çêkirano ew bi kuştin bidana. Em di wa demê de bûn, hev adet û teqalîda me kurda bû. Berê di wa demê de hemû mileta bi namûsê kurda sûn dixwarin. Digotin, Kurd xwedî şeref in, xwedî namûs in, bi şeref û namûsê xwe ser bilind in. Lê navik bi ser yekê keta ger tişt tineba yan jî tiştik nekiriba ew dihat kuştin. Berdan jî hindik bû, berdan pir kêm bû. Kesî liya xwe nedidît jinikê bi berdan de bide digotin Va jina hatî berdan navikî giran bi ser wê de ket. Mêrekî, xortekî jin berdaba se rûyê xwe tune bû di civakê de li civînekê li ba mirova runişta. Hemiya tiliyê xwe ber wî dikir digot evî jin berdayî ye. Yanî bi xwe dihesî gi kêmasîk pir mezin kiriye, bênamûsî kiriye. Îno ev jin berdayiye nedihat pejirandin. Kesî nedixwest vê re bide bistînê. Kêmasîk pir mezin kiriye. Kurd bi rûmetê xwe, bi şerefê xwe di dinyayê de serbilind bûn û naskirî bûn. Dewere Şêxê Qitmê Şêx Ehmed li zûra xwe tîne. Çima kurê filanî dil ketî keçika min û li civînê xurt û ewîla dibêje ez. Ji filan kesê hez dikim û ew jî yar û dosta min e. De Şêx Ehmed peyê xwe pir in. Mirovekî bi nav û deng e, dewlemend e, peyê xwe hene, axe ye, şêx e. Danze peya dicivînê û kom dike wan bi çek û bêşlê aleman dike. De herekî di wê demê de gi çend mecdiya bi wan re soz dike, bi wan re berdide wê sozê, dibêje hûn ê devejî bikujin, ez ê va mecdîna bi we dim. Wan jî ji bo xatirî çend mecdiya vêy gi zirarê devejî bi wan bibe, vêy gi devejî tişt bi wan kiriye, derdikevin pêş wî û hemû lê tên hev û wî dikujin û xêr guney wî dikin istixa ji bo wa çend mecdîna xwesteka Şêx Ehmed bi ci tînin. Di wa demê de bi va rengî jiyan dihat derbaskirin, dihat meşandin. Dewere devejî ji xwe re li karê xwe ye, sê hêştir xwe hene, derbasî Tirkiyê dibe, barê xwe dadigire, ji wir jî tîne Çiyayê Kurmênc, derbasî Ezazê dike, ji xwe re barê xwe difiroşe, pê jiyana xwe derbas dike. Lê hema ji jiyana xwe razî ye. Di ber re hezkirina Xwedê dayî, hezkirin ne min da û ne te da. Ew hezkirina Xwedê dayî lê qedexe kirin û lê herimandin. Ji ber wê jî hat kuştin. Gavê hatî kuştin, stran li ser hat çêkirin. Hunermendê di me yê Efrînê ê di kevnar kirin stran ji ber gi bila bi nîşan bê ji keç û xortê me re, ji dê û bavê me re, ji êl û eşîrê di me re. Evîn ne karekî rûmet e, ne karekî bi rûbet e. Evîn Xwedê dayî hezkirina dila ye, ger keç û xort ji hev hez nekin, ma çawa jiyanê bi serê bibe? Wa hezkirinê vê dil, wa hezkirinê bi destî zûrê jiyan derbas nabe. Di wa demê de keşkekê ji xortekî hez kira se wek me gotî qedexe bû. Lê hemû wo keçka bi dizi soza wê didan. Vêyî ki keçik zanibe jiyana xwe li ku derbas be, bi kê re derbas be. Vêyî ew zanibe ew keçika didan mêr. Kes nedihat bi wê nedişêwirî, nedigotin keça min kurê filanî tê te dixwaze. Ma ka tu çawa dibîne? Liyaqî te ye, ne liyaqî te ye. Tu çawa ji xwe re dibînê? Tu kanê jiyana xwe vê re derbas ke, derbas neke. Kes bi wê nedişêwirî û ne kesî bi wê re wedigot, dê û bavê wê bi taybet bav ji bo xwe de soza wo keçê didan, qelengê wê jî bi tev dixwarin, di xwe didan, digotin ev şîrê dêkê ye û ev jî qeleng e, qeleng li me dikeve, hew wijdanê xwe û demîrê xwe çi ji wê keçê re dikirin ya jê re nedikirin, wo keça bi kê dana nedigûna gi biçiya ku derê serî xwe dîdina heya dawiyê heya roja mirinê ger çiqa zilm û zor bihata ser çi tengiyayî bidîta dengî xwe nedikir ew rojê di teng rojê di tarî derbas dikirin bi hêstir bi girî bi zilm û zor derbas dikir û serî xwe ranedikir digot ez nikanim liyaq mala bavê xwe bibînim, ez bi qeher vegerim, yan jî ez bibêm ez berdanê dixwazim, ew jî tune bû, qedexe bû. Wa keçê îstîxa xwar dikir, heya roja mirinê li ba wa mêrî derbas dikir. jiyanek te'l, tirş, tûj derbas dikir. Nedigot ez li rûyê apê xwe, li rûyê xwesê xwe bisekinim, ez ji ber mafê xwe ve ez deng im, bêjim hev mafê min e, ma û çi ji min dixwazin. Dengê xwe nedikir, heme bar dida ser piştê xwe û jiyana xwe bi wa rengî derbas dikir. Devejî ev çêroka xwe bû û em ê ji vir wiha de jî bi istiran derbasî devejî bin. Aman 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 lê felekê aman aman Te dinya li pê çavê min kirî zîndana reş û tarî derya emyan. Ji dest xem û qisaweta serî min bûye çayê min xirê lê felekê bi mij û dûman. Aman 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 aman. Çima mafê mirova hindaye? Heq û hiqûqê boxan û berana hindaye. Di va demê niha de her kes ji xwe re ye heval û dostê di berê neman lê felekê neman. Konî peyê simêl bo doyî xwedonê şerê sirme Kumê spîk pişto kês rewan Sûlêt qisqovî şelwerê sîtmonî Bişkûvê çorponî lê bi ser do kurik û hewran. Aman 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 aman. Qama zêvê berdidan ber kêlekê girê didan şîr û tîr kevan. Li şûnê peya, li şûn şêr û pilinga, hûr û çeqel û rovî derketine meydanê. Dem bi me re şikiya çep zêbirî dem û dewran. Aman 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 aman. Birînê min kûr e xedarî aman e ji dest dinalem. Ez çiqa digerim çore tune ez nabînim daw û derman. Aman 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 lê felekê aman. Erê min got lawiko qurban di ber mala me re me rimetê xwe ve mene lo xwe me pesine. Lawiko serê min qurbano li civînê xurt û ewilo rûmene lo xwe me pesine. Me bêje Zekiyo oxê Nazliyo bervo diliye lo dostê min e. Bila orvê kevê gundê qitmê gundê me gundikî pir mezin e. Lawiko urtê bigeliye perçe didine. Hêlek biçûk e hêlek mezin e. Ya lî çûk bi me re dost e ya lî mezin bi me re dijmin e. Xeberdaro xeberdon bavê min lawik û qurban êkê te bikuje lo min bi ser dine. Aman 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 lo deve ciyo ye. Serê min qurbano bi şev hoto li ber bangê çiyo Têrikê min ji hesret û hewêsê dilê xwe re qene diyo Aman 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 aman. Erê min got lawiko serê min qurbano sibê ji xew rabîm min bal û mêla xwe dayê. Debejiyê min ketî rêkê. Hiştirê xwe sêne. Hersê bi borin ketin rê ji wê vo têne. Di hiştir biçûkin yekî mezin e. Borê yekê lo rehelo min e. Hiştirê dudiyê î qemer Borî xwe cihêzê min e. Hiştirê dawiyê borî xwe qeleng e. Lo bi zêr û zîv e hew jî mofê şîrê doyko min e. Lowiko serê min qurbano. Peyê bavê min feq û kemend çav ji te re kulon e, li pîşê te feq û kemend vegirtine. Istê min bişkê ez çi bikim, tu vê xwedane lo lawik û qurban kesî te tine. Aman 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 lo deve ciyoy serê min qurbano bi şev hoto lo li ber bangê çiyoy têrikê min ji hesret û hewesê dilê xwe re min têr nediyoy. Aman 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 lo deve ciyo. Erê min got lawik û qurban bila orvê kevê hefa gundê me yî qitmê lo bi mijû domane. Lawiko bila agir vêkevê hefa gundê me yî qitmê lo bi mijû domane. Bi qerm û qirace, bi kelem û merxe lo tev bibe lone. Heme zanin ez bi te re dil bi dil im lawik û qurban tu jî bi min re can bi can e. Xwedê mala xêr nexwaz û nerindo dînê. Xeberdar û xeberdon bavkê min li ser hezkirina min û te va jê re xeber dane. Li zûra bavê min î zalim hatî çiqas pê girane. Bavê me danze peya kom dike wana bi tev. Bêşleyê û aleman dike lûlawik û qurban ne. Li binê upilo rê li pîşo te lo girê dane ye. Aman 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 lo deve ciyo ye. Serê min qurban û bişevo to li ber bangê çiyoye. Têrikê min ji hesret û hewêsê dilî xwe re têr nediyoye. Erê min got lawiko qurban bejna min tûpe di hev de ye lo ji dora gulê. Lawiko serê min qurbano bejna min tûpe di hev de ye lo ji dora gulê. Ez zanim her çavê te li bejn û bolavê min dikeve ji eşqa re dinya bi te lo dixe milê ye. Deveciyê mij xwe re agir vêxistî ku mira xwe dike li navberê zûyî gura lal hafo bilbilê. Mala bavê min î zalim bişewitê nehêşt rû li deveciyê mihilê. Li deveciyê min hatin ev di bi bêşliya vê ketin. Şûnê qurşûna xwîn diherikê lo dixil xilê lo dixil xilê Temo ez jî li bendê sekinî me min xwe doyê ber êrişa kurmanciyê Min xwe doyê ber çek û êrişa kurmanciyê Min zûyî mûrguliya înandine Min jê re çavê di reş û belek doni ber kulê Aman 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 lo deve ciyoy Serê min qurbano bi şevo to lo li ber bangê çiyoy Têrikê Zekîyo oxê ji hesret û hewêsê dilî xwe re lo têr nediyoy. Aman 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 Dinya fanîş ti kesa re nebî milk û mekan. Temaşevanên beşdar Em gihiştin dawiya destanê. Niha jî mîvanên me yên hatine teşiya dengbêjiyê bi me re amade bûne. Em dixwazin em nirînê wan jî bigirin û hew jî têkiliyê xwe di va destanê kin û nirînê xwe bêjin. Gelekî spas hunermend Mihemed Welîd. Ji dengê te re, ji vê folklorî tu diqedimînê re, va çandê gi tu ji va civaka pêşerojê tu pê didê naskirin, em gelekî kêfxweş in. Eva tişkî tewsîqî ye. Ew va çanda me yî awqas sal wenda nabe bi vê awayî. Em sipasiya te dikin. Weke wek niha me gorî strana tu dibêjî teqrîben vê strana qurnik yanî sedsalek ser re derbas bûye yanî di destpêka sedsala bîsta de ye. Belê. Ji ber ku li wê derê de dema dibê meselen sîleh tê de heye û beşliya alaman tê de heye tiştin ev di destpêka sedsala bîsta de bû. Zaten wê tişta jî Wê demê berî vê bi sedsalî di wê civakê de te jî hinekî xuyan kir. Di wê derê de têkiliyên jin û mêr bi hev re çiqas em bibin di çanda me Kurda de têkiliya jin û mêr heye. Di wê demê de ji ber ku rewşekî giran bû, nezantî bû, mesela axetî bû dikete xeteriyê. Yanê ew eger xortik û keçik hevdu dîtabûana kêmasîk dihate dîtin. Astengî di pêşê ciwana dihate dîtin û keçik ji keçikê hez bike weke kêmasîk dihate dîtin. Eva jî hêdî hêdî çi dibe Di demê pêş de zaten civaka me hinekî xwe guhartiye, xwe bi pêş xistiye. Di esas de jî wek em zanin civakê me yê kurdî. Ji alî jinê de vekiriye, ne ewqasî girtiye wek civakên Rojhilata Navîn ên din. Lê ema di wê demê de astengî hîne hene. Zaten bandor zaten em dikarin bêjin qitmê jî tema hema hema nêzîkî sînorê Ezaz ma Ezaza ye bandorê wan jî lê dibe. Ew jî kesiyetekî desthilatdar e, şêx e, yanê xanedaneke mezin e û ew camêr jî Ehmed jî însanekî feqîr e. Debara xwe bi komirê û yanê bazirganîkî biçûk dike. Li yekî xane bîne kesekî dewlemend û axa û zengîn ê were ji keça axa hez bike nate pejirandin, qebûl nabe yanê. Ê mera kanin vê jî bijî, hevalê me jî hene kanin tiştinî din zêde bikin. Spas ji te re û ji şîrovekirinê te re jî. Bi rastî jî eyn wena ye û em dixwazin mîvanên me din jî ew jî bi me re arîkar bin ana nirînê xwe bidin ji va destanê di me yê kurdî re, ji va dengbêjiyê re yanî ji va nifşî me yî tê re şîrove kin ji va kesê li me temaşe dikin. Bi rastî em jî kêfxweş in hiro em hatin vê bernameyê xweş û zengîn û dewlemend bi taybet li ser çîroka Gudhundur Çayê di Kurmêj de derbas bûne hatibûn veşartin. Bi xêra em ev jî rastiyeke dengbêjiyê di me îgo lêkolîn dikin. Rast e heqîqet û rastiyê ku di nav civaka Kurd de bi taybet hatî çêkirin derdixînin. Ji ber ku gotinik heye dibê her stranek, helbestik li piş wê çîrokek heye. Vê çîroka jî di nav dîroka me de bi taybet ê me û Kurdê hatî veşartin. Fe em jî kêfxweş in bi rastî di vê helbestvê de, di vê bernameyê de ê ku zengîn dikê dîroka me, dîroka jin bi taybet ê ku hatî veşartin di nav civakê de. Ji ber ku jin tim û tim raste êşkence hatiye, raste kuştinê hatiye, netîceyê adet û teqalîdên me pir jin hatin kuştin. Fe rastiyê va tiştî ku derkevê ev jî tiştekî pîroz e û bimbarek e. Em dixwazin dema pêş dengbêjî di me hîn û hîn vê dîrokê ku veşartî di nav civakê de ê jin bi taybet ku derînin di nav çîrokê xwe de, di nav helbestê xwe de em ê pir kêfxweş bin. Helbete yanî î ku vê dîrokê derdixîne jî lêkolînê çêdike li ser. Yanî ne tiştekî Hatî yanî merokanê bibê hatî biyankirin, aşkerekirin. Her tim bi taybet me got jî dîroka me û Kurda hatî veşartin. Bi dest û riyê we em ê kanibin wê dîrokê ku hatî veşartin rastiyê wê derînin. Helbete mamoste Mihemed jî lêkolîn kiriye. Di nav civakê de, di nav gunda de, di çîrokê û em bên di nav gunda de hatî çêkirin we lêkolîn kiriye. Di nav însanet bi emir mezin we pirsiye heta gon rastiyê vê tiştî derînin. Ji ber ku evîn, evînê di nav xort û Jina de di fetrakê de hatibû qedexekirin û heta rêhir û merakanê bibe hîn wê tişta heye. Lê netîcê em bên hinekî pêşketin, hinekî însan yanî merakanê bibe yanî bajarvabûn ji ket bajêr însan guhertin tê de hat kirin. Lê tim û tim tiştekî veşartî jî heye. Heqîqetik heye, adet û teqalîdin hene. Lê em kanibin vê adet û teqalîd ê ku bi şeklekî selbî li ser civakê bike, em xwe jê paqij bikin. Yê din jî pêşketin û rastiyê jinê jî me ra derînê holê hîn û hîn ê hîn yanî me ra kanibê hîn zengîn bike civakê xwe. Tiştî rastî derînê ji ber ku dîroka me û Kurd hatî veşartin. Dîrok her tim bi destî îg û hakimiyê li ser civakê dike, li ser dinyayê dike, bi destî wana hatî yazîkirin. Fe dîrokê me hîn zengîn û dewlemend bibe bi xêra we, bi kedê we, bi helbestê we, bi lêkolînê we em kanin hîn yanî bersivê vê pirsê ji we bibin hînê em ê kêfxweş bibin. Spas ji va şîrovekirinê te re û ji va gotinê te yê xweşik re. Bi rastî ana te mafê jinê jî dayê ana. Em jî milkê gel in e, milkê va civakê ne. Û me soz dayî jî em xizmet kin heya roja dawiyê. Em xizmet gelê xwe kin, em çanda xwe nû bikin ji va nifşî tê re, ji dîrokê re û em dîroka xwe jî nû bikin. Dîroka me hemû di dengbêjiyê de hat naskirin. Gelek destan me gotin. Me ne ji mala bavê xwe hanîn. Ev destana, ev çêrokna, ev dengbêjiya me ji nav civakê bi derxist. Me ji nav civakê bi derxist ji dev kal û pîran, ji dev mirovêd ge hezkirinê xwe ji çandê re heye, yê çand di sîngî xwe de, di mêjî xwe de parastine. Bav û kalê me ev çanda parastin. Di mêjî xwe de, di dilî xwe de, di sîngî xwe de hiştin. Ji nifşikî derbasî nifşikî kirin. Me jî ji wan girt. Me jî rastiya xwe ji wan girt û îro em çanda xwe nû dikin. Û em soz jî didin em ê çanda xwe berdewam kin û nû bikin ji va nifşî tê re. Em spasiyê mîvanê xwe dikin bi me re man heya dawiyê bûn mîvanê teşiya dengbêjiyê û bi min re şîrove jî kirin, alîkariya vê bernameyê jî kirin, bernameya me dewlemend kirin, zengîn kirin. Aniha jî em ê derbasî heftê tê bin, bi xelekek nû li benda me bin. Xeleka 31an me derbas kir, heftê tê em ê derbasî xeleka 32ya bin. Em xatir ji we dixwazin. Thank you.